Ku eva henî jî dîsa ya ji nav kafira bû me hatî. Cihêlêt me dê rabin cilkekê sor kene ber xwe û neûzûbîllah dê cejna ê ku dû pîroz kin elesas roja evîndara ye. Xwedê Teala me parêzîtin. Ew roj ew e ku jin xiyanetê li zelamê xwe diket. Ew roj ew e ku zelam xiyanetê li xêzana xwe diket. Ew roj ew e ku kiç xiyanetê li dêk û bavê xwe diketin û di pişt wana re fahîşê digel cihêla diket. Ew roj ew e ku gelekî ji misilmana hay jê ne û fahîşe û xirabî di erdî de tê dekirin. Ev e pêxemberê Xwedê silavê li Xwedê ser bin yê dibêjîtin Bihostil dîv bihostê dê tu li dîv rêbaza wana çî. Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê ser bin rast bêjîtin ev rûke de ya welê hatî. Her tiştekî va dewletê di kafira kir mibaşir ciheylên me yê cêbecê dikin. Êksere ewana çi kir mibaşir ciheylê me yê diketin. Naçê bîtin. Em Musulman în. Xwedê Teala ev henê bo me nedanaye. Rebbil Alemîn hosa ji me razî nabîtin. Çawa çêdibîtin her tiştekî kafira kir ez û tu di nav misilmana de vê dubare bikeyne ve. Û vêca vê roja henê de kiç dê cilkekê sor kede ber xwe elesas ez aşiq im. Xwedê Teala me parêzît. Û dê ji malê misilmana derkevîtin û cilkekê sorê kiriye ber xwe yanî ez heş kurkekî dikem. Yanî min şerm nîne. Yanî ez ya razî me li pêş çavên bavê xwe derkevim û biçim gel kurekî xelkî baxivim. Û digel rîn me xarê û digel xarin û vexarina bixwim û fahîşê digel bikim. Aha ev henî ye ku kafira firê kiriye di nav me de û cihelê me jî tetbîq biketin. Bê ku hizra xwe tê de biketin. Bê ku sehketê erê ev henê di nav misilmanetiyê de heye an ne. Bê ku serketî erê ku neheke ez keman jî xêr e. Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê ser bin bêştin heger xwe biçine dikuna bizin mişkî ve dê bi sirmanê me li dîfona çin. Dê vica tu bîne pêş çavê xwe ma ji fahîşê xirabtir heye. Belê cihêlê me yê wekî wan diketin. Ma jin dê xirabtir heye ku jin xiyanetê zalamê xwe biketin û gula sor bo zalamê xelkî bibetin. Û ya tê te kirin.